Hezkiriyên bernameya jiyana dayikê û kesên ku di van kêliyan de li me temaşe dike û guhdarî dike ji bona we dibêjin ev dem û her çaxên we bi kêf û xweşî werin derbaskirin. Dayikên hêja û delal dubare em borene bi xelekekî nû ji bernameya jiyana dayikê. Xeleka me vê heftiya hanê jî ew bi xwe li navçeya Dirbêsiyê ye. Em li gel dayika xwe jî rûniştîne bi hev re jî em wê nas bikin. Dema te xweş bî yadê. Ha te jî xweş bî ser çavar hatinê. Çawa îro şa te çi ye? Bi Xwedê saxiya we elhemdulillah. Bi Xwedê baş e diqede. Ew jî baş e. Meha rojiyê çawa bi te derbas bû? Bi Xwedê elhemdulillah xweş xweş derbas bû. Ê pir çû ê hindik ma. Erê wellahî hindik ma. Wellahî hindik ma xweş. Her sal bi sal jî xweştir dibû. Erê wellahî xweş elhemdulillah û çî kir. Ya de kam te nas bikin navê te, tu keça kê ye? Ez Edla Newaf. Serçava. Xwedî. Tu bi xwe ji Dirbêsiyê yî? Ez ji Dirbêsiyê me. Belê. Ya de ji min behsa jiyana xwe bike. Jiyana te çawa bû? Xwedî jiyana me xweş derbas dibû. Belê. Berê ez li Tilêlûnê bûm. Ez keçik bûm ez Tilêlûnê bûm. Belê. Û bi Xwedê kar hebû, emel hebû, çûn pûş me tanî, bi Xwedê me nîz diçinî, em çûn pembiya. Yanî me kar kiriye ne me nekiriye. Me xanî lê dikirin, me diseyandin. Me bavê xwe dikir tedî bavê me dikir me jî pêr dikir ca me bû. Me dikir. Ê bi Xwedê em nav hevala de bûn, em diçûn pembiyê hevala, em diçûn nîskê hevala. Me kar dikir di nav wan de, hatin ji me re civîn çê dikirin. Wê çax bi dizî bû, ji tirsa hikûmetê me re newêrî bûm, em dizî rê me li malkê çê dikir. Ji me re şirît danî, sûretê serok, şexaliyê serok, em giş li ber şirîta diman. Me gudarî dikir, îja dibû wexta em derdiketin, her kê di alî kir derdiketin, me digot ji bo kes me nebîne. Berê fesadiya me dikirin xelkê, bi negirtin hebû. Wê çaxê gelkî xweş bû bi Xwedê. Em gund çend mal heval bûn û ê di ne heval bûn. Îja em me dikir ji çîk ferqî diket têlê te dî em ne bi hev dûr re bûn. Belê. We jî me karê xwe bi dizî dikir. Me karê me bi dizî bû. Ji tirsa hikûmetê me bi dizî dikir. Xwedê salona me di derî bû. Deriyê çiyar dihatin em dê qubler wan derdixistin. Belê. Xwedê heval derdiketin wê çaxê ji Tirkî dadiketin. Teqî ser serê wan çê dibû ew şev heya sibê bi rane diketin. Dihatin Xwedê di nav gund re derbas bûn, diçûn wan derdixistin gunda dera ku bera te dî neyên girtin. Wê çax tirs gelek hebû. Ê ana xweş bûyê, gişî me bûyê, kişif bûyê, em nema ditirsên. Em derin meşa, em derin dera, em derin şehîdê xwe vedişêrin, em çî dikin. Em tirs ser me nemay. Xweş bûyî wele îja nema wek berê yî. Xweş bûyî bes serokê me jî bê berdan û derkevê bi Xwedê ev xweşbûna me hîn zêdetir dibe. Belê. Ji xwe hêviyekî her kesekê heye, her kesayetekî li vir jiyan dike di wê hêviyê de ye. Ku wê rojekî roja ew jî di nav me jiyan bike, em hin tiştên wî guhdarî bikin, em wek wî jî tev bigerin. Welleh em jî we rê dixwazin jê rê û em dixwazin ku bê berdan û hîn bêtir xweş dibe jiyana me û bi Xwedê em jî tişkî we rê dixwazin ana. Elhemdulillah me şê me pir bûne û ciyê civînê me eşkere bûne em li îja derin dera û berê berê hema em şari'a dimeşiyan em derdiketin ê ana em bûn îja li her derê em derdikevin dimeşin mala bê li ku bê em nema li tirs nemayê em giş bûn li çika me ketî destê me. Belê tiştê xweş ev e. We jî ked dayê heya ev tişt ketî nav. Erê welleh. Hûn gelekî teebîn, hûn gelekî westiyan, he hûn gaştin tiştê hûn bixwazin. Erê welle em di teebîn jî û sirrî bû jî, kesî me nedî jî. Belê. Bi Xwedê şirît nijmer dihatin, digo welle îro şirîtê hevala hatine ştexalîn û te dî çî kin. Cîranek me hebû, me tikek zarokê me bû, ê zilamê min bû. Ew şirît dixist tenekakê. Belê. Û ser tije nanê iş dikir û li malê dosta di mal bi mal me digerand me digot ji bo naçî wê. Dibû alîkarî çêdibûn. Wê çaxê hebkî wed'ê me taban bûn. Me dida ser hevdu û me dişand jor. Em diçûn mala me digot hûn herin ku me digot wela karê me heye me herin filan derê. Me nedigot me herin alîkariyê. Dizî bû. Me dida ser hevdu me civîn ji xwe re çêdikir. Li malekê em rûdiniştin. Yek kadro dihat wê ji me re biştexiliyaya. Me ê piştî em radibûn me her kê alîkariya xwe dida. Her kê şirîta me didan me digot jor tê çeq şirîtê misecela bû. Ser misecele e me ji wê şirîtê gudarî dizî. Ne bi eşkerî jî dizî me lê dinerî. Ê ana elhemdullah giş bûyî televîzyona derdikevin ser Facebooka derdikevin ser dera derdikevin ana xweş bûyî ciyana me ana pir xweş bûyî. Bes derdê me serokê me jî derkeve ciyana me hîn xweştir dibe. Erê welleh em vêya dixwazin. Te behsa pembo û ev kir dema hûn derdiketin li gund ev tu berî bi zewci te ev kar kir? Erê li berî em bi zewci. Li Xenamiyê ya Tilêlûn? Xwedê ez li Tilêlûnê bûm. Îja me li van derana dora gundê van derana wê hevalî me hebûn. Navî wî Remedanê Şêbî bû ana bavê Mehmûd. Seyare tanîn û ji gund re digot îro hûnê êvarî digeriyan digot sibê hûnê giş derkevin nîska. Îja me mesela li dora beled bûn ev Vê deme digirtin. Em sibê zû diha giş diketin taliya kemyona û em diçûn. Bi Xwedê wek dawetê bû, bi Xwedê kêf bû, tembûr hebû, li tembûrê dixistin, çek bû me dikirin yanî kêfa gelkî me kêf dikir, me peleya xwe jî dikir û kêf jî hebû. E. Kêfa me jî hebû bi xwe. Belê tim jî dibêjin tebê karê berê teba wê çiqas hebû bes şêrîn bû li ber. Kêfa wê pir bû. Belê. Çiqa me re teebî bes ne wek ana bû kêfa wê pir bû bi xwedê em giş kêfxweş bûn giş dost bûn giş heval bûn em diçûn bi hev re em dihatin yanî gelkî xweş bû. Belê. Erê welleh. Edi niha wekî din te tiştekî ser destê xwe wan çênekiriye? Bi Xwedê min tiştek ser destê xwe çênedikir. Min ev şixulê tentena min çêdikir, me ji xwe re difirot. Belê. Te çi çêdikir tentene? Te ser çi çêdikir? Ser sîx min çêdikir, ser sîxekî terevêz me çêdikir ji wan re digot terevêz me çêdikirin. Ya ser televîzyonê? A ser televîzyonê jî û a ê ser tawla jî û me çêdikir bi Xwedê me ji xwe re difirot. Em me difirot û Xwedê me alîkariya xwe dida ser hevdû ji vî alî ji wî alî me digot serê mehê hat alîkariya xwe divê em bitebiqînin. Belê. Erê welleh. We kar ji bo xwe jî dikir we ji bo xeyrê xwe jî xwe jî dikir. Belê rast. Erê welleh. Ya dê niha wekî din meselen ez bêjim di nava malbatê de malbata we meselen karekî din û hûn bi hev re we dikir bi hev re Yanî ez bêjim meselen tu dî ku ê gundî taybet gundiyê hev in yek ji wan karekî dikir tu dinerikî ehlê gund giş dorayê civiyan û karê wî dikirin. Na na her kê karê xwe dikir. Her kê mere karê xwe dikir bes wexta ku dibû seyeka xaniya diçûn fez'ê hevdû. Mesele bênderê xwe hûr dikirin ka bû mere diçû fez'ê hevdû. Gund yanî giş yek bûn. Erê ne giş eşîr bûn di nav gund de sê çar eşîr tê de bûn. Bes yanî wek xwe û bira dimeşiyan. Ti ti carî şer mer di orta gund şê nedibûn. Û muxtarê me hebû. Yanî ti car çika muxtar jî nedikirin. Û muxtar jî nedixwest gundiyî wî yanî xerbete têkeve orta wan û çî bibe. Erê welleh. Gelkî ciyana me xweş derbas dibû welleh. Erê hebkî feqîrî hebû ne wek ana bû. Bes ciyan xweş bû welleh. Kar pir bû, her kes kar dikir, her kes teba xwe karê xwe temam dikir û tiştê hez dikir jî dikir. Kulek hebûn, ê hinek gundî kulekê wan pir bûn, ê hinka hindik bûn. Diçûn kulekê xwe dibirin çolê, diçûn bêriyê. Tanî şîrê xwe heyvan dikirin, dikirin ê dikirin mas, ê dikirin penêr. Hineka ji xwe dibir sûkê difirot û hinek jî ê malê û ji xwe têra eyalê xwe çê dikirin. Yanî ciyan xweş derbas dibû bi xwedê. Dibû wexta pûş em me keçikê gund gişa hevdû digirt û dêkê me bi me re bû. Em dayikê me giş me da pêşiya me me erbane girê didan û em diçûn pûş. Digot derasa hatiyê îro me herin pûş. Em diçûn me pûşê xwe dida hevdû me hokê xwe lê dikirin. Wê yek ji me li çolê dima û yekê ew hok danî malê. Wê baniya hokê xwe daniya ser bêndera xwe û em ê dîs li ca xwe vegeriyana ya. Em diçûn ki ca me bêndera pûşê xwe hazir kiriyê hokê xwe me rasten hema werîs radixist me hokê xwe çê dikir û me keçika gişa alî hev dikirin me her kê ê yekê bar dikirin me giş bar dikirin û em diketin rê li dû hevdû. Em dihatin erê bi xwedê. Gelkî xweş bû welleh çolag me dikir xweş bû. Me pîncar ji heywana tanî kulekê me hebûn. Em keçika me hevdû digirt em diçûn gihê şeş heft keçik bi hev re diçûn. Ê bi xwedê li cem me wek dawetê bû. Me bixçikê xwe tije giha dikir me datanî ser serê xwe û em dimeşiyan. Me bîra teebê nedibir me nizanî bi teeb çi yî ya em diteebên. Ebeden em diçûn û dihatin yanî me te'b nizanîbû te'b çi. Ê bi Xwedê ana em li hundir rûniştine em dite'bin. Bêge em me kar bikin. Walla wilo ye. Rûniştî em racin qedehek av em tiştekî dikin be em te'b. Ha rehme li wî bavî erê welleh me re dite'be. Ê bi Xwedê ciyan xweş derbas dibû welleh. Belê niha ez bêjim wextê hûn diçûn bi hev re tu dî niha we xwe îstîrahet jî dikir. Herî bêtir we qala çi dikir meselen? Bi Xwedê qala ne wek ana me qala tişkî nedikir. Bi Xwedê em hev derbas dibûn me qala ê şîrê xwe dikirin ê digot mastê me ê digot me heqa penêr çêkiriyê ê qala tiştê we rê dikirin ne wek ana şixulê berê û ana nedibû weke du xwarina berê giş a malê bû çêdikirin şîrê wan û penêrê wan û mastê wan û giş ji malê bû. Ê ana bûyî xwarin giş sûk. Kes ne ma rê ra saetlek ma serî sibê herin bînin û erê bi xwedê. Me dikir karê me ev bû xwelila me dikir. Ya din hate behsa xwarinê berê jî kir. Herî bêtir berê bi çi tê naskirin bi xwarinê xwe? Xwedê berê xwarinê berê meyir bû. Şorbe çêdikirin, hûr û seriyek va çêdikirin, pel û mihşî bûn, kutilk bû ekteriyan kutilk û şamborek bûn. Ev tiştê we rê çêdikirin, kutayî çêdikirin. A ca me tiştê we rê çêdikirin, em em cahil bûn ê me me çê nedikir. Ew ca em dihatin ji çolê dihatin ca me xwarinê me hazir kiribû. Ê bilxur dikelandin, genim tanîn bilxurê xwe dikelandin, şiîre dihatin, gund dihatin birîn, ser desta diqelandin, qalok hebû bi desta diqelandin. Yanî te'ba berê pir hebû. Tu te'ebîn yanî keçika jî dikir û cawan jî dikir, alî hev dikir. Riya me bilxur bikelanda cîrana her kê satlek bi alî hev dikir me giş radixist ser xaniya. Şiîre me alî hev dikir, ana şiîra ser şirîta dibirin. Berê şiîre li ser merşa dibirîn. Ser merşa dibirîn ûca tu wê cîranê bihatana alî hev bikirana ya. Wê hevîr bi desta bû. Her kê bigota wele îro hevîrê dora me yî em ê te dî. Wê keçik bihatana têketana ber hevîr alî hev dikirin hevîrê xwe dikirin û şiîre dibirîn. Yanî ciyana berê xweş derbas dibû wele. Xweş derbas dibû ji ber tiştê wan giş ji bin destê wan tiliyê wan çêdibû. Tifaqa gund hebû yanî keçik û tifaq bûn dikirin welleh. Belê. Yadê niha ez bêjim piştî wê dema tu zewicî tu hat bajar te jiyana xwe çawa dî? Bi Xwedê min mêr kir ez çûm Şamê. Ez ji gund çûm Şamê. Belê. Bi Xwedê li wê dera jî car de em nav hevala de bûn, heval dihatin, bi Xwedê car de ciyana me xweş derbas dibû, giş dost bûn, giş nas bûn. Û zilamê min werê ji hevala rê mara tiyêm deriyê wan vekirî bûn û em nav hev de bûn û heval diçûn û dihatin, rihle çêdibûn em diçûn. Em li Şamê bûn, erê hikûmeta Şamê hebû bes ciyana hevala li Şamê xweştir ji a virê dimeşiya. Gelkî xweş bû li wê dera dimeşiya, Nîroz çêdibû, em gişa kurmanca xwe dida ser hevdu, digot vay sibê Nîroz li filan derê çêbibe, hûn ê giş bên wê derê. Her kê ev hondayê Şamê, me her kê honda ek ji xwe re digirt û em diketênê em diçûn, bi Xwedê gelkî xweş bû. Yanî niha çima li vê dera zehmettir bû ji aliyê Şamê? Ev dera yanî asîma Şamê jî bû bê bes li vê dera eskerê vir û wir ne wek hev bû. Belê. Guhertin hebûn. Yanî ne çi bihên hev. Ê vir pir eşk bûn. Ê vir gelkî hukm dajotin. Belê. Yekî bi gota yekî kurmancê wan digirt, wan dixistin hefsal, wan dixistin çî dibû. Xwedê Nîroz li cem me çêdibû li gund. Bi şev çêdibû. Wê Nîroz çêkiranaya digo wê bihataya bigota wele îro Nîroz te dî wê îşev cem we çêkim. Dizî bû. Xwedê dida haristî li alî deriyê quble dikir, dida haristî li alî deriyê çiya dikirin. Heya Nîroza xwe xelas dikirin, derbas dikirin, diçûn. Dibû sibe Şirta dihatin bavê min dibirin. Digo Nîroz mala we çî bû? Digo we wa kiriye. Rokê me şem'ê xwe kirin nav genim. Nav genim de bû. Got heya we şem'e di nav genim de çikilandî. Yanî wan jî ji xwe zanîbûn him jî pir kes jî ji wan re digotin ev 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 heye. Yanî ixbarî çêdibû. Yanî çiqas dizî bû jî Û tim mexbarî çêdibû. Belê, hûn dayik jî hûn sereke bûn di tiştê wilo de. Erê bi Xwedê em jî îcar rehmetiyê bavê me wê biçiyaya bi cem wan wê muxtarê me diçû digola digot tu feqîra ke digot tiştek werê li cem wê çênebûyî. Nedihiştê kef hesa û çîka de. Erê bi Xwedê berê yanî ciyan li vê de gelkî. Tehde bû. Ez zehmetî hebû. Niha tu xwe çawa dibînî? Jiyana te niha di nava zarokê te wan çawa? Xwedê ana xweş elhemdullah û bi Xwedê ji alî her dora min ê û bi Xwedê hevalê me jî giş derin û tên û em hevdû dibînin û di meşa dê û li civîna dê û di dera dê yanî gelkî ciyana me îja giş ketî destê me û em bûne hikûmet û Tiştê me li ber destê me ne. Em xwe rêveber dikin, em karê xwe birêve dibin, em tiştê dixwazin dikin. Erê welleh va îsal va cerga werê ev çi çêbûyî sewre bi Xwedê em komîna harê bûn, ev har giş ser navê me bû. Dihatin cem me, civîn giş li vê salona me bû. Her 15 roja me civîn li vê de çêdikir. Me ev har giş A can da welat me giş di ezimandin dihatin me ev civîn çêdikê rehma Xwedê li miriya lê bê hevala Nisrîn hebû dihat fir ew jî bi zilamê min re komînger bû dihatin giş rûdiniştin civîna me ci hundir tije dibû diştexilî ê kadro dihatin ji me re diştexilî xweş bû ê bi Xwedê ana civîn kêm bûne civîn ana nemane. E, bi Xwedê gişî me xweş derbas dibi. Elhamdulillah. Em hatin jî me dît li derve rûniştî bû tu ya bo rûniştî bûn li ber mehella xwe. E, Xwedê mehel neameyî. A keçika min ê îja zilamê hema ji xwe derxiraz min re tîne ez jê li ber mehellayê dimînim heya. Çima wala keçika de ji xwe bi te kêf kiriye. Erê Xwedê. Keçika min jî esayîşê. Belê, ser çav. E, Xwedê ji te razî be. Dê em kêfxweş bûn bi dîtina te. Hêvîdar in te kî te jî kêliyek xweş me re qedandibe. Sax bi Rebî ser çavê min re hatinê. Ji wir heya wir ser çava re hatinê. Û înşellah wê çîka me derkevê û wê serokê me derkevê û me kêfxweş bivên. Ev wele. Hêviya me jî ev e. Û înşellah wê pêk bê. Înşellah wê pêk bê û me çavê dijmin derxînin. İnşallah. Wele. Saet xweş be. Saet xweş tê yadê ser çavê ca xwe re. Dayikên hêja û delal li gel dayika me jî xeleka me vê heftiya hanê bi dawî dibe. Niha jî ji bo we em dibêjin bi xatirê we.